Ji bo em atmosfera pêşwaziya sala nû ya 2024an li seranserî herêmê nas bikin, bi rê bi awayekî rasterast peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji nava bajarê Qamişlo û Ehmed Umer ji nava navçeya Amûdê beşdarî bultena me dibin. Hûn her du bi xêr hatin. Şervan ger em ji dest gel te dest pê bikin ji bajarê Qamişlo, atmosfera pêşwaziya sala 2024an taybet di nava êrişên dagirkeriyê de çawa birêve diçe li Qamişlo? Belê Novîn êvar baş ji bo te ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV destpêkê em sersala we sala nû ya 2024an li te û li tevahî temaşevanan jî di heman demê de pîroz dikim. Ji xwe tevî êrişên dagirkeriya Tirkiyê ya dagirker li dijî Herêma Bakurlatê Sûriyê îroj xelkê deverê bi giştî ev nêzî heftiyekê ye jî di heman demê de tevî êrişan amadekariyên pîrozkirin û pêşwazîkirina sala 2024an li herêmê dikin. Ji xwe di demekê de ku gelê alema Xiristiyan bi taybet li seranserî cîhanê û bi taybet jî li herêma Bakurlatê Sûrî amadekariyên pêşwazîkirin û pîrozkirina sala 2024an dikirin. Dewleta Tirk a dagirker di 23 vê mehê kanûna sala 2023an bi awayekî dijwar êrişî seranserî herêmê kir. Ji xwe êrişên dagirkeriyê rê negirt jî ku xelkê herêmê cejnên xwe, kêf û xweşiyên xwe pêşwazî nekin û pîroz nekin. Berova jî wê xelkên deverê bi rihê berxwedanê, bi rihê tekoşînê ya ji bo sala bê jî cejna xwe pêşwazî dikin. Ji xwe niha jî ez li qada biborînin li Parka Azadî me ya li bajarê Qamişlo. Li vê derê xelkê Qamişlo ji tevahî pêkhateyên xwe niha li vê derê hazir in. Heger hevalê min kamêrevan min re alîkar bijî ji xwe. Ev jî dîmenên bawayekî rasterast in ji Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo xelkên deverê hatine li vê derê bi atmosfera sersalê yan jî pîrozkirina sala nû sala 2024an dikin. Ji xwe tevî êrişên dagirkeriyê tevî hovîtiya dagirkeriyê ya ku li dijî herêmê pêk hat niha xelk dîsak nêjî bi kêf û xweşî cejna xwe pêşwazî dikin. Ji xwe çend demjimêr mane ku em xatir ji sala 2023an bixwazin û em sala nû sala 2024an pêşwazî bikin. Ji xwe ji bo ku em nerînên xelkê deverê jî bigirin hêviyên wan ji bo sala 2024an li gel min welatiyek heye ya bo dema te baş be. Ele serçavê min gelek bixêr. Çawa ye rewşa te çawa ye? Baş im sağ bim. Ya bo em dixwazin destpêkê te xwe ji temaşevanan davan naskirin? Navê Mihemed Xêr e ji bajarê Qamişê min li Hara Xerbî min nêzîkî Misosif im. Ya bo em dixwazin vê yekê ji te pirs bikin ji xwe em dizanin çend saet man çend demjimêr mane ku em xatir ji sala 2023an bixwazin pêşwazî istiqbala sala 2024a bikin. Hûn wek xelkê herêmê ji xwe em dizanin ev nêzî heftiyekê jî êrişên dagirkeriya Tirkiyê li dijî herêmê bê navber dewam dike. Hûn li vir yanî hin pêşwazî amadekariyên pêşwazîkirina sala nû dikin li kêlek wê hûn rastî êrişa jî tên. Hûn ji bo we hêviyek çawa heye sala 2024an re? Hêviya me ji Xwedê, ji hevala, ji qeweta me û ji ismirarê ev dijminê ser me dike em dibêjin şeş saet mayî belkî sala me nî nehre. Em hêvî dikin ku sala me bi 24a xweştir be. Ev şerê ku berî fetrakê ser me dihat û eletû ser me tê. Em dixwazin hêviya me ji dewletê mezin jî ku karibin vî şerî ser me bisekinînin. Ekter çî dibe did dibe dijminê mezin İsraîlê, dijminê mezin Tirk e. Tirk dijminê ya me dike. İsraîl ne dijminê me ye. Ti cayî nebûyî dijminê Kurda. Û em hêvî dikin vê sala me nî 24a be. Ehlê me nî Bakur, ehlê me nî Rojhilat, ehlê me nî Rojava, ehlê me nî Başûr yanî em hêviya wa jî dikin, sersala wa pîroz dikin. Em hêviyê ji wa dikin ku ew jî bi destê me jî bigirin, vî şerî bisekinînin. Yanî berî fetrakê ev çend êrişê ser tiyarên me dikin. Yanî êşa me berê heye bes hîn em natirsin. Yanî êşa me berê natirsin. Me derbas kiriye 11 12 salê me me derbas kiriye. Ev êrişê Tirka, ev dijmin yanî ez bêjim yanî Hitlerê didwa Erdogan xwe ye. Berê yanî ez bêjim ew Hitler e. Dibê Hitler belkî İsraîl bê zêqî nakim. Hitlerê Tirka ew Hitlerê didwa ye. Yani îbada vê şe'ba Kurdî dike ji bo çi? Ka rokê me teleqa li wa xistî ji aliyê Rojava. Bereqe ji xwe re bêje gê me teleqa gavê tîwana. Wê kevirik avêtî wan e. Û em hêvî dikin sala 24 a bi miletê me, bi qeweta me jî, bi qeweta miletê me û bi qeweta YPK'ê û bi qeweta hevalên me ya asayîşa ana çeperan in û ana 24 a jî ez bêjim li dora vê mentiqa me hemû girtiye. Bizna Xwedê. Xwedê jî bi wan re be û Xwedê vê şaba min î feqîr re be. Ev şaba belengaz yanî nema karê çi bike. Yanî wek dibêjin heme hibir el wereq in. Û em hêvî dikin jî yanî ji vê wek dibêjin ji ê karibe dê pişta me bigire kêfa me tê. Hûn di dawiyê de dixwazin çi? Peyamekî we heye ji bo sala 2024 an. Hûn dixwazin ji vê derê peyamekî çawa bidin? Walla dawiya 24 a yanî va hat ez bêjim Asya 23 hat. Vam ketin a çara maş 5 û nîv şeş saet xweş maye. Ê mêvî dikin ge ev şer bisekine. Yani şaban belkî hebkî mirtah be. Û em hêvî dikin ez pîroz dikim ji hemar vê sal sala ne a 24 belkî bi xweşbî be bi vê merhela ge ev Ev wilo wek mesrehkê ji me re çêkirinin. Ev hedîqa gulo gem pê şeirîn gel Ewropa jî belkî wilo hebû bes ez bêjim Ewropa di duwaz bê Qamişlê. Gelek spas xalo te spas dikim ya bo te spas dikim her her Cejna we pîroz dikim li ser navê Rojava TV. Û miletê menî Qamişlê û tevdê ehlê menî ge mentîqa menî Sûrî û Rojava û Rojhelat û Bakur. Carek din carek din jî li ser navê Televîzyona Rojava TV em jî cê sersala we pîroz dikin. Sax be em em we jî pîroz dikin û çi gelê bi we re bijî û çi bi we re teebî jî em bi we re ne. Gelek spas saet xweş. Pîroz be ji we re jî. Ser serê me. Belê Novîn, ji xwe wekî te dît jî ev jî peyamên xelkên bajarê Qamişlo bû ku diyar jî kir tekez kir welatiyê ku tevlî bultena me jî bû. Diyar kirin ku tevî êrîşên dagirkeriya Tirkiyeyê li dijî herêmê hêviyên wan mezin in ku sala 2024 an bibe sala aştiyê, bibe sala azadiyê li ser xelkê herêmê. Wan got jî ew vê sersalê sala 2024 an li gelê xwe, li şervanên xwe yên Qesedê, YPG, YPJ, şervanên xwe yê leşkerî, li hêzên ewlekariya hundirîn pîroz dikin. Ew diyar kirin ku ruxmî yan jî tevî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê ew ê di nava Tekoşîna sala bê jî bikin ku rê li ber dagirkeriyê bigirin, ew ê li ser mala xwe bin, li ser erdê xwe bin û ew ê her sal bi kêfxweşî cejnên xwe pîroz bikin li ser mal û ax û milkên xwe. Belê, em ê berê xwe bidin Ehmed Umer ji navçeya Amûdê li bende me ye. Ehmed atmosfereke çawa li nava kolanên navçeya Amûdê ye? Xelk çawa pêşwaziya sala nû dikin? Belê navên sersala te û ya hemû temaşevanên Rojava TV jî pîroz be. Yanî ez vê yekê binirxînim ku piştî demeke dûvdirêj e ku carekê din kolanên Amûdê bi taybet jî ev kolana dûvdirêj li Amûdê ku bi awayekî girseyî xelkê navçeyê derketine li vê derê û bi kêf û xweşî sersala xwe di nava kolanan de hem bi şahiyan hem bi siranan pîroz dikin. Yanî bi rastî jî wekî ku hevkarê min Şervan jî daxuyanî kirin ku Hemwextî êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet jî ez dixwazim bêjim ku di sala 2023 de bajarê navçeya Amûdê bi xwe parek mezin ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker girt. Hem di heyva di ya sisiyan de êrîş li ser hate kirin, hemwextî wê jî di heyva şeşa û heftan de êrîş li ser hate kirin. Di êrîşên dawî de jî Di ku di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker gelek binesaziya vê navçeyê jî hatibû topbarankirin ku beriya çend rojan bû sala ya şahiyên gelêrî hatibû topbarankirin her wekî din jî kargehên paqijkirina libên genim hem yên nîskê hem yên ceh hatibû topbarankirin her wekî din jî kargeha Zeytûnan li navçeya Amûdê hatibû tobarankirin. Bi rastî jî yanî ev çend demijmêr ez nava kolanê Amûdê de digerim. Ez dixwazim rewşa wan nas bikim bi taybet di nava vê sersalê de hem wekî din jî çawa vê sersalê dibînin bi taybet peyama wan ji bo sersalê çi ye. Bi rastî jî em di nav wan geriyan me hem nerînê wan girtin hem me hêviyên wan nas kirin. Bi rastî jî Novîn ez dixwazim hevalê me nî kameravan jî piçekî rewşê bide xuyanîkirin li ser kamîrê. Xelkê navçeya Amûdê dibêjin ku êdî ev êrîşên dewleta Tirk ya dagirker yê ku bi taybet li ser navçeya Amûdê êdî xelkên Amûdê gihiştine wê astê ku. Nema ji van êrîşan ditirsin, nema ji van êrîşan heyecan dibin. Berê jî yanî wan bi xwe digotin ku di destpêkê de dema ku êrîşî Amûdê kirin rastî tirse ketin nava dilê xelkê de. Ew tirs hebû lê piştî wê bi çend rojan careke din xelk wekî ku niha dibîne li ser ekranê bi sedan ji bi hezaran xelkên navçeya Amûdê derketine nava kolanan. Ehmed çi peyam îroj derdikevin pêş? Xelkên Amûdê zêdetir çi peyamê didin taybet di nava êrîşên dagirkeriyê de ku sala xwe nû pêşwazî dikin? Belê. Peyama wan ya yekê ew bû ku êdî wê sala 2024 wê bibe sala berxwedanê bi taybet jî mayîna wan li ser xaka wan, mayîna wan li ser xaka navçeya Amûdê bi xwe piştî ku Dewleta Tirk a dagirker çend caran navçeya Amûdê topbaran kir. Wê yekê nehişt ku êdî tirs têkeve nava dilê wan de an jî wê yekê nehişt ku dev ji warê xwe berdin, nehişt ku armancê dewleta Tirk a dagirker bi taybet bigihêjin serî. Wekî ku dana xuyanî kirin jî ku armanc ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker ew bû ku Carekê din wekî Efrîn, wekî Serêkaniyê, wekî Girê Spî li van bajar û navçeyên sînorên din jî bike. Lê ew bi xwe dibêjin mayîna wan li ser xaka xwe, mayîna wan niha şahiya ku dikin ew bersiva herî rast e ku ji li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û peyama wan jî ew e ku êdî sala 2023 berxwedaneke baş hate li hemberî van êrîşan hate kirin. Serhildan li hemberî van êrîşan dihatin kirin lê dê di sala 2024 an jî dê hîn berxwedana xwe xurttir bikin, dê hîn bikaribin li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker derkevin novîn. Yanî bi giştî niha jî wekî ku hevalê me daxuyanî kirin atmosfera navçeya Amûdê ya pêşwazîkirina cejna sersalê bi vî rengî ye. Tevî ku hemî kolanên navçeya Amûdê jî bi lempeyan hatiye zeynandin novîn. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji nava bajarê Qamişlo, Ehmed Umer ji nava navçeya Amûdê hûn beşdarî bultenê bûn û we atmosfera pêşwaziya sersala nû ji nava herêmê bi me re ragihand. Gelek spas ji bo tevlîbûna we herdukan.